Malpera Monîtor malpereke naskirî ya Amerîkî ye, dibêje berî mehekê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî çûye Îmaratê û li gel çend berpirsên bilind yê wî welatî civiyaye. Li gorî heman jêderê Mezlûm Ebdî li gel Tahnûn bin Zayed El Nahyan ku rawêjkarê Asayîşa Niştimanî ya Îmaratê ye hevdîtineke dirêj pêk aniye û Mezlûm Ebdî xwestiye ku Îmarat di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de bibe navbênkar. Heta niha tu daxuyaniyeke fermî ne ji hikûmeta Îmaratê ne jî ji HSDê di vê derbarê de derneketiye. Di derbarê heman mijarê de Hevserokê Desteya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd ji Monîtor re gotiye, Îmaratê diyar kiriye ku ew dixwaze alîkariya Kurdan bike ji bo ku li gel hikûmeta Sûriyê rêkeftinekê çêbikin, lê serdana Mezlûm Ebdî ji bo wî welatî ne erê kiriye ne jî red kiriye. Berpirsê Ofîsa Hêza bi navê Ceyşus-Siwar ku hêzeke Encûmena Leşkerî ya bajarê Tebqa ye, beşeke ji Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê, Eymen Mendo dibêje ku hemû dewletên li Sûriyê ya jî hemû hêzên li Sûriyê Ji bo berjewendiyên xwe ne, ne ji bo berjewendiyên gelê Sûriyê li wir kar dikin. Eymen Mendo her wiha dibêje ew piştgiriya destpêşxeriya Rêveberiya Xweser dikin ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re. لأنه هاي الدول كل دولة إلها أجندة معينة خاصة فيها. Her dewletek ji van ajandayeka wê ya taybet pê heye. Bi nerîna min em, gelê Sûriyê li Rojava yan Rojhilatê Ferat, Pêwîst e ajandaya me niştimanî be, pêwîst e destpêşxeriya me taybet bi me be, ji bo berjewendiya gelê me be, ji ber ku gelê me hemû yek e û rengvedanên nerênî li ser gelê me tevî vedigerin, pêwîst e jî erk bêne yekkirin û nakokiyên berê bêne dûrxistin û em li hember pîlanên ku li dijî gelê me têne kirin yek bin. Lewra di dema deh salên borî de me dît ku ti dewlet, Ji bo berjewendiya gelê Sûriyê kar nake, belku her dewletek ji bo berjewendiyên xwe yên taybet kar dike. Lewma jî em Ceyş El Suwar piştgiriya wê destpêşxeriyê dikin ku Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihandiye. Her du serokên Sûrî û Îranê li Şamê hejmarek rêkeftinên demdirêj di warê enerjî, çandinî û bazirganî de îmze kirin. Serokkomarê Sûriyê dibêje, rêkeftinên ku hatine îmzekirin wê piştgiriyeke bihêz bin ji bo pêşxistin û xurtkirina pêwendiyên di navbera Şam û Tehranê de. Serokkomarê Îranê jî li Şamê careke din bang li Amerîka kir ku ji Sûriyê derkeve. Sivikkirina derencamên cezayan di dema wê sûdê ji guherîna nexşeya aboriya cîhanî bibînin ber bi veguhestineke qonax bi qonax ber bi rojhilat ve. Ji aliyê xwe ve Serokkomarê Îranê dibîne derketina hêzên Amerîkayê ji Sûriyê. Amerîkayîya der Sûriye ro ne feqet Muteqidîm îcada emniyet nemîkone belke îxlal. Bi baweriya me hebûna Amerîkayê li Sûriyê ne tenê ewlehiyê ji nav dibe, lê belê ewlehiya Sûriyê û hemû navçeyê jî têk dide. Çiqasî hêzên Amerîka ji Sûriyê zû derkevin, wê Sûriye ewletir bibe. Pêkanîna ewlehiyê li Sûriyê tenê bi rêya desthilata hikûmetê li ser hemû axa vî welatî dibe, ji bo parastina serweriya hemû axa Sûriyê.